Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşawana ezîr behsa taziya bikim. Behsa çar hususê taziya diheb jî di heqê mela da, heqê alima da ne, diheb jî heqê me timama da ez behsa wan bikim. Niha elhamdülillah em Müslümanin û em diçin taziyê hev û xwe jî tê taziyê me em tesellî didin hev di vî tiştê henê tiştekî pir baş e. Ya Rabbî tu bikî vî tiştê henê ji nava Müslümana ranebe. Ega bavê meriv dimire, diya meriv dimire, ewlad dimirin vesaîre, gava heqeten ku kes neyê meriv here ser mezara wan defin ke were malê merivê pir mehzûn be wê sıkıntiyê meriv pir e. Ama xel tên diçin hinek weza didin, hinek xeber didin filan meriv xwe ji bîr dike. Îca ji her tiştê re usulek lazim e, ji adabê taziya re jî tişkî lazim e yani. Ez ewil ê me mela bêjim, xetayê ku em mele hinek jê dikin, ez ewil wî bêjim yani qeymet tim û daîm ji cehala xeber din. Elbette ki di taziya da zaman zaman însan ê keleka xwe re jî xeber de, wê heneka jî bikin û ew mîkrofon wê derê wê masê alimê wê derê melayê wê derê wê cana Qur'an jî bixwînin, cana weaz jî bidin, cana tişê de jî xeber din. Ama maalesef me îro balav dide ki hinek mele dengê wan nexweş e, deng xweda dide, özellikle xweda dide însana. Tecwîda wî jî tune ye. Hani Xweda Teala Qur'an-ı Kerim'de dibêje Bismillahirrahmanirrahim verettilil Qur'ane tertîlen. Îca maalesef em hinka nerin ne tecwîd heye, ne deng heye, tiştek tune tê radike mîkrofonê ez ji esirkê bixwînim. O dixwîne dirêj dike filan dike. Halbuki Xweda Teala dibe ki Bismillahirrahmanirrahim ve izâ quri'el Qur'anu festemî'û leh ve ensitû leallekum turhamun. Dibe wextê Qur'an hat xwendinê bisekinin, guhdar bikin ji bo ku rehmet li bibare. Heta îca hinek însan hene dikin ku meriv haşa xwe gunehkar dike. Mesela dengê wî nexweş e, dengê weka tenekê ye, weka emre dengê wî nexweş e, efendim dixwîne 4 deqe, 5 deqe, 6 deqe filan bêvan. Wisa nekin. Xwe jî nexin me hecibêtê gelê ku dengê we nexweş e. Wallahî ku meriv zane dengê me xweş be nexweş be em zanin. û xelkê jî nexin me hecibêtê yanî. Xwe jî bine gunehkar ne. Xelk heva gunehkar ne, guhdarî neke gunehkar dibe yanî. Em nebin mesul yanî. Ama hinek mela hin eger gencin, eger yaşlîn hetin, hakikaten heva Qur'anekî muazzam dixwînin ku tamamê organê canê meriv tesîr li wan dike. Mesela ku ê wê salonê de 1000 hebe jî tev disekinin, li wî dengî guhdar dikin. Ha 3 deqe jî 5 deqe jî ya gava ku xeber bide, gava ku paşê dibe El-Fatihe, herkes ji kezzeva şewitê Fatihekî xweşik dixwîne, destê xwe ser çavê xwe dixe mesela. Ama êdin kes guhdar nake. Em wisa nekin. Ev ya yek. Ê mela. Êdî diya ê mela. Tabii hineka nek ê herkesî. Hinek alim tên, usulê dinêrin, way sakîn e, kestin e, heqeten piçekî weaz ez bêjim 4 deqe, 5 deqe, bilemedin 10 deqe wezekî dide, xelk guhdarî dike û diqedîne dibe El-Fatihe, xelk Fatihe jî dixwîne. Özellikle xetîbiyê gere meriv li xelkê binêreka xelk li me guhdarî dike nake. Gava ku meriv li xelkê guhdarî neke wê xelk meriv bide sekinandinê. Îca alim dibên ki em xwe bisekinin bira xelk me nesekine. Çawa yani em xwe bisekinin? Gava xelk ez weaz bidim xelk li me guhdarî neke. Her wekî ku xelkê bide sekinandin yanî. Îca hinek alim ha wê rojê mesela li cîkî ez bi müşahid çavêrkî hatiye, rî wîje ye, şaşika wîje ye falan, yaşî wîje ye. Rakîne mîkrofonê çû xigan mîkrofon. Em dî mesela qarşî bûm. Xeber da û aciz dike xwe dixedîne. Yoğun xeltê û diçî û filan û vesaîre hinek dibe sê defa em ê rabin. Rûnê dibe weza didim. Îdî ê keleka wî diheb seb jî aciz bûn. Got seyda wisa neke xelk aciz dibe li zora viya çû. Ê ku got wela hûn aciz dibin. Got xelk aciz nabe, xelk kêfxweş dibe rabûn vana got Xwedê jî razî. Ez xulam me te teserî xwe berê xwe xeber dê. Xelk aciz biye yanî. Kete dibêjî çi nayfhem kirin yanî. Rabûn me ew kirin
مناقشه کردن مثلا نی ام خو نه مناقشه یا گاوک ام نظام تشکیل جواتی به میکروفون بیجن ام نبیجن yani ام خوش جنایت کنن ام خلقی جنایت کنن yani ما maalesef gerçekten ne kişi ana te haberden Xuda zanın ne ev zanın dibinçe o ne cemaat godarit ki o jriye wanda xalq dini İslam'ı acdı. Her adı bir via binaraya bir çip ya. Lak o kalak yani. Em sanek. Ama هناك وعظام معظم الدين ياخذ ام بيجن حكايه كي تبيجه مناقب كي تبيجه ياخذ بعثه صحابي كي تك بعثه رسول الله شانتي ويتك بعثه قوري زمان اگر مجبر روجي بحج به خلق داري تك خجوانا دعاء جتك او بشتي وي وعزي خلق جدلو جانس كذا وشتي فاتحه شوي ابيد ديا اس سياجي يا مهم ابن ها يلي Mana hinek tişt hene her zaman nabe nisîbê merva. Yek jê jî li mêja cenazê. Li mêja cenazê muazzam xêrawî heye. Xêrekî pir mezin di li mêja cenazê de heye. Em lê dixin diçin 100 kilometre em dibin em bigîjin cenazê eybe. Ama li wê derê em sekinin çar heb însan diçin dû mele li mêj dikin. Li mêja cenazê em nabin gidî em her wê xêrê ji xwe re bisînin. Halbuki merv mezanı buna degera li mêja cenaze çıkarsa vallahi mecbur ku em cî bivînin me rişwet bidana rişwet. Çawa ji bo îro em ewladê xwe têxin cîkî em rişwet didin mesela millet rişwet dide xelkê dixe dewrî vesaire a me wê çaxî wisa bikin anî. Ma maalesef lê dixe çe 5 kilometre hinek jî tabî 100 kilometre diçe nêreva cenaze dişon wê derê o cenaze bînin Canaje melek gazit kesede gidiyor. Xuda corazı bir ev desmej verin meşkin. Yani aviroji disa ciki bum evk mesela mevçu cenaze mesela defnavi yani kıyamet ki insan dervabun herkesi genç yabun orta yabun yaşlı yabun maalesef çen hem insan meşe cenaze kir mesela enviyajı nekin enviyajı çıkadın. Yani şika hassasiyet hakkı pideka da gelek jmar hate goten elomok az ana viyad bejim o ara hate goten mesela mejim mehki berejme gotne dmeberi gotne bisro beri gotne dvan nezada gotne vesaire cana henek pirek li taziye Yasin adan nevederi efendim okara bejim cizya adan nevederi ara verak Yasin'a gelim pireka Yasin hindik diçin un Yasin'a naxoynin cüzü hindik diçin ya bu ne xude dey nevederi ek xwend nexwend hani bizorê nabe em bizorê nekin em xelkê ji vî tiştî aciz nekin yani pir bîstê dibêjin êdî îro ez mecbûr mam van roja jî çêbiye yani hinek pîreka ji mir got em çûne got wallahi me îdî nefret kiriye xanimlar hûn çima ra nakin ki Hatta hinek pîrek belkî li mêj nakin hinek pîrek dibe ola li mêj nakin ev tevûn li mêj nakin tev filan nakin evana saygısızîn evana bizorê em nekin yani em bizorê van tişta neke bak em bizorê van tişta bikin vallahi ek rake wê cüzî jî naxweyne em wê deyne wê derin naxweyne yani ama însanekî gava kuşkeze ve şewtî rakirê wê cüzîyê xwend îca hinek dibe kat ratkî çend heba ji be malê bixweyne ya ne mecburum bixweyne birê min hatiya min xweşka min ne mecbur kesî ne mecbur e bixweyne yani mêrek lê xisiya hatiye vedere jem ser pîreka dibêjin pîrek hatiye vedere deh deqe rûnê yekî dîtê vekî deh deqe ji xwe re pêra xeber de mesela hani behsa halê hev bikin behsa filan hev bikin yani çima wan dixin sıxintî mesela hani wan nexin sıxintî yani em xelkê ji dînê İslamê dûr nekin van tişta dibe sebeb ku xelk îndî ji dîn nefret dike Kur'an zamin bixwên bekî dibe em naçin taziya wan jî em naçin taziya wan ana bînin Yasîna belakin ve bînin evka belakin wisa nekin yani ku em jî hatîne berak em dawa cennetê dikin em li pêşiya xwe bişînin em ji xwe re herû bixweynin yani em ji miriyê xwe re jî bixweynin yani gava ku em hezkirina xwe hezkirina miriyê xwe têxin qelbê însana wallahi wê xel ji xwe metêke ortaqî xwendina xwe xelk li wir nexweyne jî here malê wê Yasînkî bixweyne here malê wê cüzekî bixweyne yani ama gavak em bi zorê bikin xel fatihekî ji nexweyne
كفا لوري بج الفاتحة وبشكي منه دسي خفالا سر شعبي وخف فاتحة ناخوينه أم دبن سبب وأوجش خور ناخوينه قناة للتعزية كفاك أم فاتحة كي تخوينين خير جمرجتي جمري راجتي بيدك بأجر زلام به إجا فان هناك جي هناك بيدك أوك أدبيزم دبن سبب كو خل نف فاتحة بخوينه نف فلانه ببناني أم فانا جينا كناني أفر شار خصوصا أم يرو بلا دي خاد بك وانت بمن دخير وخشيدا وانت مام أماتي خدا